Endamê Komîteya Karûbarên Çandiniyê li Bakur Rojhilatê Sûriyê Mihemed Hemo li gel me hazir endezyar. Mihemed Hemo dema te xweş be, tu bi xêr hatiyî bernameyê me. Niha rewşa çandinî em dikarin çawa bixwînin lê binerin li herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê piştî nebarîna baranê ewqa sedem. Ji bo çandiniyê rewşa wê ew şîmê qela dibe şa bikin. Ê ê tedî ê bejî heye û ê avî heye. Em bo Kurdî dibêjin payîzxêr. Tedî payîzxêr neket. Ji ew jî me nas kir û sal berî rewşa wê ne bi xêrê ji bo aylê bejî. Mecal hebû ji bo bejî meha adarê meha şibatê jî baran bikeve wê pir baş ba. Ana gor em derdikevin li canê me em derdikevin aylê bejî em karin jê bê serê sedî not intîha bûyî xerab rewşayê digere. Ema ji bo ê ê avî ê avî em di meha Nîsanê de ne. Me Rêveberiya a Çandiniyê a Bakur Rojhilatê Sûrî def'a mazotê me dayî cotkara em ê va em ê derbasî a sisiya bin sê def'a ku em didin cotkara. Tiştê ku ji me tê xwestin ana ji bo ê avî ege em mazotê bidin wan û ge semat hebe em ê bidin wan. Ev ji me tê xwestin û meha Nîsanê pir hesas e em bi jê bê merhelet Yani dagirtina li bê yê û ter dise nabile em jêr dibêjin vêya. Êdî tov di wê mehê de diyar dibe. E. Yani meha Nîsanê pir hesas e ji mehana gişa de Nîsanê tê xwestin dibê av yanî dibê zuha nebe genim. Dibê zuha nebe dibê tim retib û dibê av kê û di dua jî bidê xasa di merhela ava dagirtina li bê û ter dise nabe jê bibin meha Nîsanê. Belê. Ev mazota ku te behs kir qonaxa siyemîn e. Yanî beriya wê du def'a hatibû Du def'a me dayê û a sisiya va ana li canê me derdikevin. Def'a siya cîna jî me dest pê kirî jî a sisiya. Miqdarê mazotê çi qas e? Çend Miqdarê mazotê hesebî etedî umqa bîrê yê û hesebî mesahatê mirexesin û. Belê. Ev sara mazotê litir bi çi qas e? Sara a med'ûm didin. A zîrayî med'ûm e. Tedî ne wek a go a go herr. Belê. Med'ûm ji cotkarar tê yanî. Erê, niha cotkar li gorî te tu dişopîne tu jî endizyar e. Cotkar ji van gavê ku hûn pê rabûnin razî ne eceb? Bi xwedê cotkar jê vir tiştek heye zê bo dihînim. Ha, kerem bike. Em vê mijarê bawakî berfireh in bina. Cîne mesahatin murexesa ne mesela ana şoyê taban li her derê wloyê li her welatî wloyê cotkar mesahatin jê em direxisînin mesahatin jê tedî genimê pamboyê cehê herêk nizba wê heye. Em mesela cêr erdê wî Direxisînin serê 60% genim deynin. Cotkar dire serê sedî mesela notî jê hema jê em cotkarin jî û bavê me jî cotkar e. Notî wê bi wê ji xwe notî meselen bi di kemiya mazotê a godiyê wê lê kêm bikeve. Ew mirexisê serê 60% piçkî zehmetiyê di vir de dibîne. Belê. Yanî zehmetî dibînin niha alternatîfek di derketiye ew jî jêr dibêjin lewhê taqa ê enerjiyê li ser rokê dixebitin. Hûn vê yekê weke alternatîf dibînin li dewsa mazotê û cenetor û ew teşqela wê pir te dît. Hûn wek wêna dibînin alternatîf? Wala ev taqa mucedid ev ji bi taqa şemsî ev pir baş e ew jî li cîna û mentiqena hesebî emqa bîrê. Yani ana li cîna cem hene mesela emqa bîrê zêdeyî 180 metrî ye. Him teklîfa wê pir gelkî zêdeyî lewhata lewhatê taqa şemsî deyne û ew jî ser ewamilê cewî dibîne. Yanî meselen roja ewr be. Roja ewr be. Meselen genim ez ana bê meha Nîsanê bi hacetî avdanekê yê. Ê di wê mehê de meselen ewr be nekişîn ev jêr dibe wilo sedemek yanî jêr tadê dike. Nabe bedîl yanî esasî. Dibe muherik jî hebe û dibe dîzel hebe. Belê. Niha herî dawî Meclisa Aborî û Çandiniyê nûçeyek me bi vî rengî heye. Li kantona Reqayê 400 hezar dolar ji bo nîfîsgeha avdanê veqetandiye. Yani 400 hezar dolar helbet tiştek miqdareke gelekî mezin e. Veya ji tenê ji bona kê rewşa avdanê. Ev ê algorî te wê li semad û mazotê tenê herî yan hinek tiştên din. Xwe ev ya pir baş e. Ev ya ana ev tişkî pir baş cotkara re yanî îsal me dest pê kiriye. Û bi dest pê kirî ji va alem dirin direxisînin û me me biryar da me ku cotkara re ana har wehdê irşadî ji xwe birexisînin li xudarê seyfî xudarê seyfî û ji bo pembo jî em ê mazotê jî bidin û em ê semadê jî bidin gor mesahetê mirexis yani îro cotkar bîra wî heye û av dide cemî mesahetin hene mesela em bê av nade ew mesahetin çîkeye ji bo xudarê xwenî seyfî deyne. Û ji bo pembo jî em ê mazotê bidênê ji xêrî mazota genim. Wê û semadên bidin cotkara û dest pê kirî jî. Ev projeya han başqe ye. Ev tenê ji bona ke sebzeyên havînî. Ji bo xudarê seyfî û ji bo ew jî ser cotkar gelek tişta ra dijê. Mesela cotkarên hebûn jê dixwestin mesela ji xwe xudarê seyfî deyne mesela deem tune bû. Jêr mesela bibe him fêdel matîqê jî bi kektîfa xîzaî dibe û him fêdel cotkar jî dibe. Li milet jî dibe û cotkar jî dibe. Cotkar jî ji xwe fêdakê jê ra dijê. Ê mazot mesela mazota me didayê digot hêra genim nake ez bidim xudra. Ê ev tişt me kir cûda. Ana ku em mazota didin a xudra jî me kirî li hal û a pembo jî li hal û a genim jî li hal. Belê. Ev dest pê kirin. Mamoste Mihemed ez dixwazim wê yekê em zelal bikin ji milet re niha. Te got te destpêka axaftina xwe de got piştî nebarîna baranê herêm ber bi hişkesaliyeke ve gelekî dijwar diçe. Helbet rûbera wê jî gelekî mezin e. Ev ji bona kê zeviyên avdayî. Te dît hejmar jî ez bêjim hindik e. Dikare bibe alternatîf yan jî wê têra milet bike li gorî te? Gor ana mesahetê ê murexes em derdikevin. Hejmarek li gel we heye? Hejmar hene hejmara avî Bakur Rojhilatê Sûrî bi giştî ê ê ê avî giyayî 5 milyon û 400 û dora 400 hezarî. Em bê 5 milyon û 400 hezar dolim. Erê. Ev ya ê ê avî. Ê be jî nêzîkî milyon û 900 hezarî ye. Ev ya û ê avî nêzîka 5 milyon û 400 hezar ev dolim. Ev ya ge ge mutewessit intac em bê mutewessit intac meselen de meselen em bê 25 qut kir ew meselen 30 qut kir di dolimê de bi hêvîn wê besî ji bo meselen meselat bê nan û iktîfa zatî ez bê inşallah wê bes bi. Ev ya jî we rêkeftin di navbera xwe û cotkar de çêkirî ku bi şert piştî mûsim êdî genim bifiroşi we. Yanî A hesab mesahatê murexes ana mesahatê ê murexes li cem me ê ku dema mazotê em didênê û semadê em didênê ew we mecanî û germê xwe bîn ji me. A li ez dixwazim dîsa em dubare bikin ya bejî te gotibû rû rûbera wê çi qasê ye? Rûbera wê hezar de milyon û 900 hezar ev dolimê ev ê bejiyê û ê avî 5 milyon û 400 hezar. Yanî ê avî avî ji sê qat sê qat ê tiştekî gelekî baş e. Tiştekî baş. Erê di dawiyê de tu ji bo cotkarên herêmê dibêjî çi? Ji bo cotkarên herêmê de inşallah ev defa mazotê yanî em dixwazin cotkar jî mer alîkar be. Çawa çi gavê? Mer alîkar be meselen çawa ana gelek jê lîcanê me nî zîraî mesela semadê wan yanî cotkarên jî hene meselen dirin wê semadê bîne yanî ev tebatenî vê salê gişî Em tu nikare ji xwe re meselen tu bike heqlek tecarib tu wî germê xwe meselen tedê lê bike meselen tu semadekê bîne ew tu tişkî bîne ne ji ne mesder mewsûq ana li canê me digerin sêdeliyatê zîraî û wan ji bo mesela semadin hene te dî ê baş hene û semadin hene ji bo wilo ana li canê me wehdê me erşad gelekî giring ji bo gelekî dora xwe dilîze pir dora xwe yani hinek hene ana bê wela min semad kiriye û taca min pir zeîf û mazot dayê û teba wî û tiştek mesela jê nehat ev jî bi ku meselen Sebebek jê meselen ev mesela ya semadê yê ya nezanbûnek di aileyê vî tişî de. Cara qedir misteta em wehdê men irşadî rê didin cotkara, semada em didin cotkara. Em dixwazin cîkî mesder mesder mewsûq bin yanî. Belê. Na ev ya tiştekî gelekî derûrî bi rastî pêwîst jî got semadê tenê ji aliyê wek dibêje وموعد يعني موعد موعد بمقارنه موعد موعد التسميد هي موعد الافقش تعليمات جوتكار Em dixwazin cara meselen nedewata çêkin ji cotkara re meselen em ji wan re bişerihîn em ji wan re bêjin ino meselen mew'edê tesmîd heye mew'ed mukafehet el eşa bi dara hene her yek û mî'adek jêr heye mesela wek ana em bê beriyê meselen mehkê mukafehet mubîda mesela eşa bi dara ew jî mubîdatin hene new'en mueyen hene tê îstimal bike mesela diryarî canê me re ne mesela navê mada feal be madene hatî tecrîbekirin madene paş netacin baş dane wan dermana îstimal bike û merhela wek ana te got meha Nîsanê meha Nîsanê jî mesela merhela semadê yê merhela avê yê çênabe meselen tîbe gelek cotkarên jî ez ê vê te jî bêştir jî bêjim dibê meselen dibê pise ka bikî meselen baran were meselen ka ez vê hela van çi roja ez av nadim pise biskî meselen kevikê maniyê de te avî xaste ji xwe bernamecek daniye û dibê te av bidî yanî ev jî Wek te got ev mehaya diyar dike bê simbil çiqasî tov bigire. Yani meha Nisanê bidayê tekwînê intac yanî. Erê. Ji bona kê mesela derman ê ku derman nekiribe niha di vê meha han de tê pêşniyar dike yan jî Ana jî ana meha dermanî. Ana wextê dermanê wek em dikarin ji te bêjin ana karin dermanê meselen em bê alî potasyum bidêyê. Semad mutewazin NPK alî potasyum bidêyê. Him nîtrojîn tê de yê û him azot tê de yê. Hûn botasyum tê de yî. Em dibê alî li botasyum, botasyum ji bo merhela li bê yî. Wê cotkarên meselen harin wê alî fosfor bidênê. Ew meselen alî e her demek ew merhela ji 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 genim semadek jêr dibê. Ana merhela nîsanê merhela a li bê yî û a dagirtina li ba genime ew jê alî botasyum em îstemal dikin. Belê. Tu dixwazî tiştekî wilo bêjî wek endezyar Ez ez dixwazim cotkar seqafetek cem wî çêbibe ji xwe bipirsê ji endezyara rê ji sêderiyê zîraî rê tîba bike û wesailên gelkî hedîs daketin ana va hinek dewlet hene va rey bi tenqîd çêdikin. Genim û rey bi tenqîd an ji gelek cotkarar bêjî tê bê meselen kamê genim deynên rey bi tenqîd tê bê na rey bi tenqîd ji dara re yê. Ê na rey bi tenqîd ana dewletin pêş wek Ewropî, Emerîkî wan ana rey bi tenqîda tîne ji genim jî re. Ev ya pir gelkî baş e. Him ji ji avê jî îstemala avê jî re kêm dike û intac jî pir dike û nexweşa jî kêm dike. Belê. Beriya ku em xatir ji te bixwazin em vê mijarê bi dawî bikin. Berî ku ez derbasî stîdyo bibim nûçegihanê me te dît ev mijar baş dişopandinî yan çandiniyê. Beriya çend salan salên beriya niha Gelek gilî û gazin li ser dermanên ku dihatin herêmê ne murexes bûn, dihatin firotin. Helbet bandorek neyînî li ser tovên çandiniyê dikir yê cotkara. Gelo niha dermanê ku tê derbaskirin ji bo herêmê di bin çavdêriya wer derbas dibe ya na? Bin çavdêriya me derbas dibe bes yanî tu kare bê la yexlul emr illa cînin û rê ma hebe bes qeder li misteta lî canê me lî canê me dirin sêdeliya digerin ê qismê ê jê bin ê wîqayê. Sêderiya digerin naxwazin derman derbas bibin mesen dermanin em naxwazin navê şirîkata bêjin derman derbas dibin ne gor muwasefatê xwe ne yanî wek wek tê derman tîcarî yanî mesaweyê wê hene bêtir yani te'da wê hey bêtir ji fêda wê. Belê. Saet xweş Mihemed Himo endamê Mekteba Karûbarên Çandiniyê li Bakur Rojhilatê Sûriyê endizyarê herêmê gelekî spas li ser vê mijarê. Belê.